Ev keçika ku pelavên xwe diguherîne û dibin çavdêriya rahênerê xwe da antrenmana bezê dike, keçika Amedî Sedanûr Alakuştekina 14 salî. Sedanûr bi rêjeya ji sedî 85 nabînaye û ew werzîşvana bezê ye. Ew ê heta niha 4 medalya bi dest xistiye. Werzîşvana Amedî herî dawî li Afyonê di beza xwedîpêwîstiyên taybet de 1500 metroyî di 6 deqeyan de reviyaye û ew bûye şampiyona bezê ya Tirkiyê. Li Afyonkara Hisarê di Nîsana 2021 de 1500 metroyî de ez ketim pêşbirgî. Ez di 6 deqeyan de 1500 metro reviyam. Û bûye astê min ma federbasbûna kadroya olimpîk bi dest xist. Xeyalê min ew e ku ez bibim şampiyona cîhanê. Ez xwe weke astengdarek nabînim. Ti cudahiyek me ji werzîşvanên din tune ne. Ew çawa bin em jî wisa ne. Rahnerê me çi dibêje em wisa perwerde dibin. Ez naxwazim ti hevalê me yê din jî xwe astengdar bibînin. Ti kes ne astengdar e. Ku meriv bixwaze û ked bide, pêkane ku mirov bi ser bikeve. Bavê Sedanûrê ji 4 sal beriya niha ve bûye ji xetirxwestiyan û koça dawî kiriye. Diya wê û xwîşka wê ya piçûk Edanûr li qada antrenmanê ji dûr ve temaşeyê wê dikin. Ew ji Sedanûrê re hem bûne çav, hem jî bûne hêz. Ez dixwazim di pêşbaziya ciwanên cîhanê de bibim yekemîn. Rewşa malbata mehnek nebaşe. Em li taxa rêjan dijîn. Xeyalê min ew e ku ez bibim şampiyona Ewropa û cîhanê û ji malbata xwe re xaniyekî bistînim. Rainerê Sedanûrê Nesîm jî astengdar e û ew jî di 2014-yan de li Ewropa di beza paralimpîk de bûye şampiyon. Lê aniha ew hemû hêz û motîvasyona xwe ji bo serkeftina Sedanûrê xerc dike. Gewa ku mûyê anî sihay midî parî umûda wê heye garî ew ê bikariye baz de min got yanî me fex dike ku zor bû lê îmkansiz nebû. Gewa ku mûyê anî tiştik tune bû yanî pir hê nizan bû sîporçî ye, nizan bû çawa baz de lê min jî parî kî bi geçmişa xwe de ezanî bûm çawa ye min wan örneka dan wan wan jî ji vê îşa hez kir. Werzîşvana Amedî di Liseya Muazzez Sümer ya Pişe û Teknîkî Anatolya ya Amedê de xwendekar e û weke rahênerê wê mamosteyê wê yê werzîşê Remzî Atlî û rêvebiriya liseyê û hemû mamosteyên wê jî ji wêra palpiştin ku ew serkeftinên hêj mezintir bi dest bixe. Ez westiyam li ew devam dikin. Sedanûr 14 salî heta niha 4 madalyayan bi dest xistiye. Ew aniha ji bo zêdetir madalyayan antrenmana dike. Lê îcad çavê wî li madalyayên zêr, bronz û zîv in. Abdûselam Akincî Rûdaw, Amed.